سروکê Desteya Niştîmanî ya Karûbarên Girtî û Wendabûyan ya ser bi opozisyona Sûrî ve daxwaza sizadana kesên berpirs di ber tawanên ku li Sûriyê tên encamdan kir û tekezî li ser belgekirina binpêkirinan û veguhostina dosyeya tawanên rejîma Esed ji bo dadgehên navdewletî jî kir. Yasir Ferhan, Serokê Desteya Niştîmanî ya Karûbarên Girtî û Wendabûyan tekezî li ser giringiya hewl û danûstandinên navdewletî yên ku di dema niha de di civînên Encûmena Mafên Mirovan de li Cinêfê tên encamdan kir û got ku ev yek gaveke giring e ji bo xuyakirina rastiyan û eşkerekirina tawanên şer yên hovane yên ku di derheqê sivîlan de li Sûriyê hatine encamdan. Navbûrî her wiha got ku êdî bes rejîma Esed û hevpeymanên wê tawanên şer li dijî sivîlan encam bide û got ku sizadana berpirsan di ber tawanan da beşekî giring e ji çareseriya siyasî ya Sûriyê û serbar kir ku divê tawanên şer û tawanên dijî mirovayî yên ku li Sûriyê hatine encamdan ji bo dadgehên navdewletî werin veguhostin. Ferhan balkişande ser wê yekê got ku berdewambûna Esed di kuştina sivîlan da û topbaran û bombebaranekirina deverên cuda cuda û encamdana eşkenciyê di zîndanan da û binçavkirin û revandina welatiyan bêsedem û suc tekez dike ku tawan li Sûriyê bê liv û destwerdaneke navdewletî bi dawî nabin. Encûmena Mafên Mirovan ya serbê Netewên Yekgirtî ve roja duşema borî dest bi civîna xwe ya çelî kir. Di çarçobeya civînê de berpirsên pilebilind û pisporên di warên mafên mirovan de ku beşdarî civînê bûn ragihandin ku proseyên girtin û binçavkirinê û eşkenciyê yên ku li Sûriyê bi rengekî berfereh û rojane tên encamdan û gotin ku neeşkerekirina rejîmê ji horguliyên jiyan ji destana girtiyan di zîndanan de tiştekî nayê pejrandin û ew yek rêgirî li pêşiya belavbûna dadweriyê li Sûriyê dike.